Ji bilî şer û pevçûnan û derbederî, penaberî, binpêkirin, her wiha feqîrî û hejariya ku bi sedema daketina lêreya Sûrî jî welatiyên Rojavayê Kurdistanê di welatê xwe de rastî wê tên. Ev e du sal e jî diyardeya şewitandina zeviyên cotkaran jî ji wan ji demsalên çinînê bê par dike. Li gorî çavkaniyên xwecihî duh roja duşemê ji bajarê Girê Spî eşkere kirîn ku heta niha derdora 64,000 donim ji zeviyên cih û genimiyên cotkaran li bajarê Girê Spî û gundewarê wê hatine şewitandin. Her wiha jêderan got ku ev rêjeya 64,000 donim ji şewitandina zeviyan ya hatî tomarkirin tenê yê gundên Seyda, Meleq, Lobîda, El-Cehbel in. Jêderên deverê serbar jî kirin ku hîna rêjeya şewitandina zeviyên çandinî yên gundên El-Hoşan, Xalidiyê û Dibis yên dikevin başûrê gundewarê bajarê Girê Spî jî nehatine naskirin. Ev rêjeya 64,000 donim ji zeviyên cotkaran tenê yên beşekî ne ji bajarê Girê Spî. Lê eger em behsa rêjeya giştî ya zeviyên ku li bajarên Kurdî hatîn şewitandin, bi hezaran hêktar derbas kiriye. Ev e dema du salan e demsala çinîna zeviyên welatiyên Rojavayê Kurdistanê têne şewitandin û cotkar jî ti sodê ji zeviyên xwe nabînin. Serbarê jiyan jezdana welatiyan di dema hewla vemirandina agir didin ku di sala borî de 10 welatiyên Rojavayê Kurdistanê di nava agir de şewitîn û jiyana xwe ji dest dan.